Ji bernameyekî nû bernameya pêşbirka rojiyê ev dem û hemû demê xweş bin şopdarên malpera Starîf êm şopdarên hêja em niha li navçeya Tirbespiyê ne da ku xeleka yekemîn ji bernameya pêşbirka rojiyê ji we re pêşkêş bikin. Şopdarên malpera me di bernameya pêşbirka rojiyê de em ê dakevin nava kolanan pirsan jî ji kesan bikin ji şêniyan bikin kesên ku bersiva rast bide wê diyariyekê bigire diyariya xwe jî Wê ji gel Muacenat Rojava bikire. Firina Muacenat Rojava yan ji wekî dikana Muacenat Rojava ku li navçeya Tirbespiyê wê yek ji di giringtirîn firinên navçeyê ye. Bi me re bin da ku em bernameyê ji we re pêşkêş bikin û bi hêvî me ku hûn demeke xweş bi bernameya me ya îro re derbas bikin. Destpêkê vîna gotî em heyva Remezana pîroz dikin ji gelê me yê misliman re hemûkî. Ev heyva heyveke xêrê ye em xwe zanîn yanî hemû vîna gotî heyva xêrê heyva rojî ye yanî hemû kes di heyva rojî de meselen wek me ana meselen Te dît em marûka ne. Miletê me yê misliman gelkî tên mesela heyva rojî de bi zar li exes tên marûka dikirin. Çima lano heyveke kêfxweşbûn e. Înşallah bîna gotî her sal ev heyva kêf û xweşbûnê be li miletê me yê misliman hemû milet taban. Yanî salê pêş înşallah hîn xweştir be jî. Wek min zanin yanî ev heyva gelkî yanî bîna gotî cuda ye yanî ji milet hemû kê re mesela. Yanî miletê me yê misliman gelkî mesela salê hemûkî li vê heyvê disekinin. Ji bo ev heyva xweş, ev heyva pîroz me dibê bîna gotî. Û ez jî bîna gotî gelekî ez vê heyvê pîroz dikim ji miletê me yê misliman re hemûkî re. Û wekî din jî bîna gotî em bernamicekê de jî mişterek in, ew kesê hanê ku direbihe karin bîtaqa xwe ji me re bînin werin û bîtaqê teslîm me bikin û çi hediya wan bê em karin pîroza wan bikin. Wekî din jî saeta we hemû xweş. Şopdarên hêja em niha li sûka zebzeyan ya navçeyê ne. Xwediyê dikanekê li birem jê sual bikin. Merheba. Ehlen û sehlen bas sax be. Rojiya te pîroz be. Sax be. Sax be. Çawa derbas dibe? Temam derbas dibe. Belê em ê du pirsa ji te bikin. Eger te bersiva rast em diyariyekê bidin te. Pirsa yekê dibêje bajarê Tirbespiyê kengî ji rejîma Be'es hate rizgarkirin? Tê bîra te? Erê elfên û 12 de bû ne? 12 de bû. Pirsa duyemîn dibêje rojnameya yekem yanî cerîdeya yekem ya bi zimanê kurdî ya bi navê Kurdistan. Navê Kurdistan. Kengî hate çapkirin? Kîjan salê bû? Ya Nora Dîzaza çêkirî ya Ya bi navê Kurdistan ya ewel. Ya ewel. Erê. Ez îhtîmala te bidime te. Erê ez îhtîmala te bidime te bêjim kîjan sal bû. Sala 1898 yan sala 1998 yan sala 1880. 880. İşte gelek spas dikin. Şopdarên hêja û delal em li kolanê rûniştin li gel vî lawê ku li ber siyê rûniştî û ji pêkhateya ereb em hevre wî nas bikin. Merheba kîfek? Elhamdulillah entum? Elhamdulillah تسلم انت من هون من تربسبي؟ ايه. ايش اسمك؟ اسماعيل. اسماعيل، اسماعيل ايش قد عمرك؟ عمري 14. نحن هلا برمضان عم تصوم رمضان اسماعيل؟ ايه. عم تصوم. ايه. انت رح اسالك سؤال اذا جاوبتني صح رح اعطيك هديه. ايه. رمضان كم يوم؟ رمضان 30 يوم. 30 يوم شاطر وبعد رمضان بيجي عيد شو اسم هالعيد؟ عيد عيد الأضحى لا عيد عيد شو عيد الفطرة عيد الفطر ايه اسماعيل تفضل هي هديتك بتروح بتاخذ هديتك من معجنات روجافا بتعرف وين صايرة؟ ايه صايرة تمام بتعطيهم على الظرف وبتاخذ هديتك ايه ساعة شكرا كثير على راسي يا تجي خوش يا اهلا وسهلا Niha jî em li kolanên Tirbespiyê dimeşin. Silav ji bona hiyam jî li pişt kamîrê. Li pişt kamîrê sekiniye. Ez jî û ew jî her du jî tîne. Em tî bûne jî û em birçî bûne jî hiyam. Em mêzekin em biçin gera xwe di nava kolanan de bidomînin. Dibe ku em hinek kesên din jî bibînin. Merhaba. Çawa? Çawa? Em pirsa ji te bikin heger tu bersiva rast bidê em diyariyekê bidine te. Kerem ke. Belê. Pirsa destpêkê dibêje bajarê me ê ku niha em lê ne bajarê Tirbespiyê. Kengî ji rejîma Be'es hate rizgarkirin? Kîjan sal bû? 2014 bû eyn. Erê. Meh roj nayê bîra te? Nayê bîra min. Belê pirsa duyemîn dibêje rojnameya yekem ya bi zimanê kurdî ya bi navê Kurdistan yanî cerîdeya yekem kengî hate çapkirin, kengî hate derxistin? Tu dizanî an ez îhtîmala te bidim? Îhtîmala te. Îhtîmala yekem dibêje sala 1898 yan sala 1998 yan sala 1880. 98. Gelek spas dikin Alî ava. Serçava. Belê şopdarên hêjan bernameya xwe bo re didomînin li vir kesekî din heye em pirsa xwe ji wî jî bikin serî de dem baş tu çawa yî? Dem baş Em te nas bikin? Ebbas Hesen. Ebbas tu ji Tirbespiyê ye Ebbas? Ji Tirbespiyê me. Rewşa Remezanê û korona çawa derbas dibe? Remezan û korona îsal bi hev dûr e ne? Xwedê her du jî zehmet in. Her du hev rahat in. Zehmet e korona jî zehmet e. Belê te got ez ji Tirbespiyê me pirsekê girêdayî navçeya Tirbespiyê ji te dikim. Navçeya Tirbespiyê kîjan salê ji rejîma Be'es rizgar bû heger tê bîra te? Bi hewariya me eyn 2013. 2013. Pirsa duyemîn dibêje rojnameya yekemîn yanî sehîfeya yekemîn ya bi zimanê kurdî ya bi navê Kurdistan kîjan salê hate derxistin yanî eyî am usdiret? Ez îhtîmalan jî dikarim bidim te heger tu bersivê nizanî. Îhtîmal hinekî hinekî. Bi îhtîmala yekemîn dibêje sala 1898 ya duyemîn dibêje 1998 ya sêyemîn jî dibêje 1880. Ez bawerim ya ewil 1898. Gelek spasiya te dikin. Serçava gelkî bi xêr serçavê min. Belê serkeftina te pîroz be bersivê te jî rast bûn. Tirbespî di yekê Adara 2013an de ji rejîma Be'es hate rizgarkirin. Her wiha derbarê rojnameyê te jî bersiva te rast bû. Gelek spasiya te dikim. Spas ji bo we, ji bo bernameya xweş gelek spas dikim. Bidin te. Kerem bike. Ew diyariya xwe tu ji muacenat Rojava dikarî bigirî û gelek spasiya te dikim. Ay tamam baş serçava saeta xweş gelek spas memnûn. Ji xwe gera me li nava kolanên Tirbespiyê didome, şopdarên hêja em niha jî berê xwe bidin vê derê civatek rûniştiye, em pirsê xwe ji wa bikin, meyzekin ka ew ê bersivên rast bidin me yan na. Lê şopdarên hêja em hatin gel vê civatê, kesek li vê derê ye, em pirsên xwe jî bikin, em meyzekin ka ew bersivan nas dike yan na. Merheba, tu çawa yî? Sehla serçava. Remezana te pîroz bê. Ya we jî pîroz bê serçava. Korona heye, hûn xwe ji korona diparêzin yan na? Xwedê em xwe diparêzin. A. Hinek pirsê me hene bi boneya meha Remezanê me bernameyek daye destpêkirin. Pirsan dikin heger te bersiv da em diyariyekê bidin te. Kerem ke ser çawa. Pirsa min î destpêkê dibêje bajarê ku niha em lê ne, navçeya ku niha em lê ne Tirbespî kengî ji rejîma Be'es hate rizgarkirin? Tirbespî yekê meha sisiya 2013 hate rizgarkirin ji rejîma Beşar Esed. Pirsa duyemîn jî dibêje rojnama yekemîn ya bi zimanê kurdî, Rojnameya Kurdistan yanî cerîdeya yekemîn kengî hate derxistin ew îhtîmal hene. Îhtîmal dibêje yek sala 1898an ya dua dibêje sala 1998an ya sê jî dibêje sala 1880. Ez dibêjim sala 1898 bû. Spas dikim. Ser çava alo ser. Belê serkeftina te pîroz be bersivê te jî rast bûn rast e. Bajarê Tirbespiyê di yekê Adara 2013 de hate rizgarkirin hem jî rojnameyeke me bi zimanê kurdî di sala 1889 de hate çapkirin. Em diyariyekê bidin te. Ser çava. Belê kerem ke diyariya te tu ji gel muacenat Rojava biçî diyariya xwe bigirî. Temam çêbû ser çavê ser çava alo sala ser çavê. Şopînerên hêja Gera me di nava kolanên bajêr de hîna jî didome. Li vir kesek jî heye ku li ber deriyê mala xwe bû me ew da sekinandin. Merheba tu çawa yî? Ser çava çawa ne? Rewşa te çawa ye? Hemdullah tu sax bî çawa. Rojiya we pîroz bê meha Remezanê. Sax bê heme misilmanan pîroz bê inşallah. Gelek spas dikim. Destpêkê dixwazim pirsina ji te bikim. Eger te bersiva rast da bi vî awayî bernameya me de bi ser bikevî û tu diyariyekê jî bigirî. Pirsa yekê dibêje bajarê me Tirbespiyê ê ku em niha lê ne kengî ji rejîmê rizgar bû? Dibêjim yekê Adarê 2014 de. 2014. Ew 15. Di bin re nabê. Di bin 2014 re. Do 13 mana tu. Belê. Pirsa dî jî dibêje rojnameya yekemîn ya bi zimanê kurdî ya bi navê Kurdistan kîjan salê hate derxistin? Sala 1898 bû yan sala 1998 yan sala 1880? 1790 tiştek bû 791 bû dibêje. 800 800 nabê. 898 898. Belê gelek spas ya te. Serçavat saxbê. Heymen Ferhan Hacî. Belê Heymen serkeftina te pîroz dikin. Kêfxweş bûm ji ber ku me tu dîtî û bi dîtina vê keçika xweşik jî min gelek kêfxweş bûm. Em diyariyekê bidin te. Belê kerem ke. Ji gel Muacenat Rojava, Firina Rojava ya navçeyê tu dikarî biçî diyariya xwe. Tamam saet xweş, rehme li dê bav û Gelek spas dikim. û Remezanê rehmka pîroz dikin û înşallah serkeftin ji bo we bê. Gelek gelek spas. Sax be, rehme li dê bav. Belê şopdarên hêja me gera xwe li nava kolanên bajêr bi dawî kir. Xelika yekemîn a bernameya pêşbirka rojiyê jî me li vê derê bi dawî kir guhdarên û şopdarên hêja. Kesên ku bi ser ketin û tevlî bernameya me bûn me diyariyên xwe jî dan wan a. Bi vî awayî jî ji we re dibêjim dem baş. Heya xelika duyemîn ji bernameya pêşbirka rojiyê hûn her bimînin di nava xêr û xweşiyê de.